Of of bu ne lan? Vay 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 analar neler. Bismillahirrahmanirrahim. A gelî zilama. Heger hûn nexwazin ku hinek a wiha li keçê we û li jinê we mêzênin. Weke ku Allah Teala emir kiriye, emrê tesetturê kiriye, keçê xwe, xweyê xwe û jinê xwe binuxmênin. Bila xweşikatiya xwe veşêrin. Û gelî pîreka. Heke bi rastî jî hûn naxwazin ku zilam li we mêzênin, naxwe dema hûn derketine derve aha wiha rût û tazî dernekevine derve. A bi cilin lê belê rût û tazî ne. Eger emrê Allah Teala'yê tesetturê tu bênê cih xweşikatiya te ne xuya bê, ne di vîtrînê de bê. Zilam çi qal te mêzênê jî ji te fêm nake. Fêm bû. Ha ew pîreka ku hal û derdikeve derve, ji xwe ew jî dixwaze ku zilam lê mêzênin. Ewa ku tayta li xwe dike, mîniyeteka li xwe dike, laşê wê, singê wê, paqê wê, çaqê wê li derve ne. Yanî ew jî dixwaze ku zilam lê mêzênin. Îdî eşkere eşkere nabê buyurun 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 li min mêzênin. Weke ê liquntecî di bakê dibê buyurun buyurun wene liquntê. Ew ya eşkere eşkere wilo nabêje. Lê hal û hereketê wê dê nîşandan got yanî hûn karin li min mêzênin. A ji ber vê yekê Allah Teala emir dike dibê bila pîreka bawermend ji wa re bêje dema ku derketine derve bila xweşikatiyê xwe veşêrin, çarşefekê li xwe bikin. Cinne ferih, cinne dirêj û cinne stûr li xwe bikin. Ha ew zilamê ku niha ji vê pîrekê re nabêje li wê dimêzêne. Ê ne jina te jî awilo rot û tazî ye. Hinek jî li jina te dibê ox ox ox. Wiha li jina te dimêzêne. Aydî ew zilamê gor hesiz nebê. Ew zilam deyûza bênamûsa. Ew jinka go rot û tazî derkevê derva, ew jinik sapiqa. Ewa go cinsellika xwe, xweşikatiya bedena xwe derxê derva, ew resmen sapiqa. Bê çawa zilamek Şalekî teng li xwe bike ku ewretê wî cinsî tê re derkeve, bel bike, xuya bike bê çilo ew yekî sapiq a. Cinselika zilam ew a. Ê ya pîrekê jî bi mîniyetekê wê ya, bi çaqê wê, bi singê wê, bi paqê wê, bi pora wê ya. Wana hasil bi xweşikatiyê wê ye. Gava va xweşikatiya derxê çavê zilam a, ew pîrek pîrekeke sapiq a. Ji rê derketiye pîrekeke fehş û çepal û bêedeb û bêheya ye û mêrê wê jî bênamûs û deyûz e.